Eşa min lê biçîla min eşa min çavuşa min eşê me tevinke xendanî çîlê me tevinke xendanî hevde bi hevde bi helanî bi hevde bi hevde. Kurtiye bin Mehmedî Elo. Wexit pir xweş derbas dû. Wexit bi berxkela derbas dû. Wexit bi govenda derbas dû. Wexit bi daweta derbas dû. Walla li vî gundî tiştekî me yî pir meşhûr hebû. Pir meşhûr. Ew ya çû pê re digotin vilvil. Ew ya mesela hevalek dikirine ortê me xwe dida hev yanê yek dikete binê hetanî em westiyan em bi wê vilvilê dilîstin. Em zipan dilîstin bi kevr. Me hot da dina bi sipên me davit lê dêxist. Jiyana me weng diçû xortlixiya me. Wexta xortikî jî pir xweş çû. Me govend dikişand. Ez reqas bûm, min govend xweş dikişand. Sergovendî bûm. Ez dengbêj bûm. Yani yani digom îllayê ma Mehmet teva vê govendê biwe, teva vê dawetê biwe. Bi deng min digo te jî ez takîb dikirim. Sêgavî digo. Erê mesela sêgavî me digo. Eşa min lê biçîla min eşa min çavuşa min Eşê me tevinke xendanî çîlê me tevinke xendanî Hevde bi hevde bi helanî bi hevde bi hevde helanî Çînê pêşiyê nizanî çînê paşiyê guldanî Bendam dikir, berdam bû yani va va sêgavî bû. Biya yani va ji kelamê Kurdî vana gundî me sêvikî. Di temelî sêvika de kelamê Kurdî hene. Kelamê şîna hene. Kelamê dila hene. Ew kelamê digovende ne. Ama kelamê şîna mesela Atilla li demkê ji min re telefon kir Atilla birazî ew jî lawê Baltûza min tê. Li İsveç min re telefon kir ku apo kelamê Elê Mistefê. Erê Ela Mistefê ji vî gundî bû. Keşka bavikî û keşka yani keşka malika bi tenê û Mistefa pê re digotin Egît Mistefa. Egît Mistefa. Mistefê Hecî Osmên î di nava yê de û kerêxê pêze û şivanê xe çivçiyê xewn bi qorqor hiştinê xe hewn xwedê keçik dê. Dema Mistefa mirî keçika xwe Dûhel kilam li ser sirandin navê dengbêjeyê nas. Devê roj bano lo binorin bano Binyalê xwe qurban be xwe panê dadikeve wê te yê dano bê Lê ji xelkê man ke gaçik nakim Binyalê xwe qurban be wê ji Egîd Mistefê Hemoko gotin tîroni gotin tîroni bî. Ez dengbêj bûm. Min distira diçûm li kê derê yekî digom eynî mîna teknolojiyê na mîna teyp min sarmiş dikir. Tabî kilama gundî me îşte vayê vê stê şîna min gotî kilama gundî me ye. Dawete bere xweş bûn. Dawete bere li min got li ber malê govend dikir. Qalfek keçik qalfek bûk. Qalfek genc vê derê govend li erda dol û zurne lê dêxist. Ema ema xweş bû. Ema niha ter dikeve salonê zirn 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 tu ne dizanî di wê çi, tu ne dizanî dengê wî çi ye. Ev xasikêk niha di vê heyiyê de mesela niha şeş kurkê min hene pêncê li Ewropa ne. Heyî pir e. Sirf ez tenê ne. Gundî me bitûn. Yani 70% merîxey li Ewropayê. 70% xey li Ewropayê heye pir e. Ama keşken örf adetê me bere ma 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 na heviyana.